Serokê Amerîka Donald Trump mixabinîya xwe dîyar kir jiber ku kombûna bilind naête pêkînan û bi hîvîye li pêşerojê bête encamdan. All of the Korean people. Teva xelkê Koreya Bakur û Başûr hejîye bi aştî û aramî bijît. Ev pêşeroja geş û ciwan çênabît heta gefên çekê navokî nemînin. Ragihandina Trump piştî çend demjimêran hat piştî Koreya Bakur bingehekî taqîkirinê navokî hilweşandî wekû nîşanek bo niyazpakiyê. Lê şirovekar rexnê li demê ragihandina Trump digirin. Rojnamevanên nêvnetewî teqandin dîtin û hilweşandina kombûna bilind piştî çend demjimêran. Ev e dê dilgiraniyê li dev Kim Jong-unî peyda bikit. Pyongyang sê Amerîkiyên barimte li dema seredana dawiyê ya Wezîrê Derveyê Amerîka Mike Pompeo azad kirin. Lê Koreya Bakur tûre bû li dema rêberên wê wekû rêberên Lîbya hatine hevberkirin. Lîbya li sala 2003 dest ji nexşa programê xwe yê navokî berda, lê Koreya Bakur bi xwe çekê navokiyê hey. Hindek şareza dibêjin Koçka Spî tûrebûna Pyongyang bi kar înat da kombûn neête kirin. Bi baweriya min cêgirê Serokî Mike Pence û şîretvanê parastina niştîmanî John Bolton hewl dan kombûnê hilweşînin û hindek gotina dibêjin weke divê Koreya Bakur wê bike ya ku Lîbya kirî. Şirovekarê karûbarê Koreya Bakur James McCoin dibêjitin ne li cihê xwe ye Koreya Bakur dest ji tevaya programê xwe yê navokî bi yekcarî berdet. Lê hilweşandina kombûnê renge derfetekê bite her du Koreya danûstandinên diplomasiyên pêşerojê pêk bînin. Divê ev bi taybetî bête kirin, ev nimayîşa diplomasî û ev siyasete yan her navekî lê bikî we diyar e bê berhem e. Çavdêr rêkeftîne ku Amerîka û Koreya Bakur boçûnên cuda hene derbareyê nehêlana çekê navokî û her danûstandinek li pêşerojê bête kirin pêdivî bi amadekariyeka zortir û aramiyê heye.